Îro em dibînin yanî çiqas ku dinya bi tiştekî re mijûl dibe navê xwe yanî nexweşiyake metirsî li ser mirovahiyê heye. Careke din em dibînin yanî gefên dewleta Tirk li ser herêmên me çiqas em bêjin her kî darê zextê xwe zêde dibine. Di alî em bên Şehba de yan jî di alîn Eyn Îsa de û herêmên hane ku îro çeteyên bi dest xwe xistî li Efrînê, li em bên Girê Spî, li Serê Kaniyê çawa ku em bên di wê derkê de dixwazin ku vê nexweşiyê bi rengekî derbasî nav herêmên me jî bikin. Ji bo ku Rêveberiya Xweser jî vala derxin, partiyên siyasî yên ku li vê derkê xizmeta gel dikine ku vala derxin. Armanca dewleta Tirk her wê binpêkirina mafên Kurdan be. Ji ber zanin ku Kurd mafên xwe bistînin wê tevahî netew yan jî em bêjin mirovahî di hundir Sûriyê de û piştî wê jî di dinyayê tev de jî wê yanî faydeyê sûdê ji vê ew ê bigirine. Ji bo vê jî yanî em dibînin êrîşên ku li ser me de têne kirin ne tenê ji bo partiya PYD yan jî ji bo partiyakî din yên partiyên Kurdî jî. Ji bo vê yekê merhela ku îro em tê re derbas dibine bi rastî jî merhelakî pir hesas e bi taybet jî guhertinên ku îro yanî di dewleta Sûrî de ji wê çê bibine merhela întîqalî ku em behsê dikine yan jî ya hilbijartina ku çê bibe ji bo vê jî di hundir em bên destûra Sûriyê de çawa ku em kanibin mafên xwe tê de biparêzin îhtiyaciyakî pir bi lez jî ji bo yekrêziya mala Kurdî tê xwestin. Ji xwe berî çend mehan jî banga ku Mezlûm Ebdî ji bo partiyên siyasî ku kirî pir em bên liv û tevger hatine kirin jî di alî kesên hane serbixwe di alî em bên rewşenbîran de di alî civaka sivîl e ku daxwaz dike ku bi rastî jî ku em yanî wekû partiyên siyasî em civakê em êdî înqaz bikin yan jî em em xelas bikin ji rewşa heyî. Va jî bi bi lihevkirina em bêjin di aliyên siyasî de ku em çawa kanibin lihevdi bikin. Belkî pir pir xalên hana ku demên berê de me hevdi pê êşan dibin jî hebin. Belkî di hundir civakê de ev tişt pir tê gotin jî lê îhtiyacî îhtiyacî pir jî heye ku êdî em her xîlafê jî em bidine aliyekî. Em bi musteqbel em bêjin pêşeroja bi herêmên xwe hane ku bi bi 11000 şehîd jî hate rêzgarkirin heta roja îro jî şehîd têne dane ku em bên bêne parastin yan jî herêmên me hane ku di dest çetan de îro ku em karibin vegerînin. Çiqas ku em îtîmadên xwe bidine ser dewletên derva jî bi rastî jî îtîmada sereke gerek em bidine ser xwe jî. Rast e îro Amerîka wekû xêrxwazekî dixwaze di navberî me û partiyên siyasî de me li hev yanî lihevkirinekê çêbike û wekî her kes jî dişopîne yanî di navberî partiyên siyasî de û yan di navberî PYD û ENKS'ê de ev hevdîtin hatine çêkirin. Lê xalên ku li ser hatine hevkirin ew cî em bêjin kêfxweşiyê ne belkî ji bo gel û ji bo pêşeroja heyî. Va ne wata ku lihevkirinekî tam hatî çêkirine jî ji ber partiyên siyasî yên dinê jî di herêmê de cihê xwe digirin, di rêveberiya xweser de cihê xwe digirin. Pêwîst e em bên hevdîtin bi va partiyên siyasî bi giştî re çêbibe. Ew lihevkirin bi çi şêwazî be? Em bêjin sibeda ku em herine ser masa Cînêfê yan jî masa kesên Sûrî bi xwe xwe ku nîqaş bikin, em bên mewqifên Kurdî gereke yek bin, daxwazên Kurdî yek bin. Rêveberiya Xweser emrê xwe bû şeş sal belkî li ser erdê kar xebatekî dike heta çi astê encamdayînek di hundir herêmê de kir, heta çi astê partiyên siyasî hane ku li dervayî Rêveberiya Xweser kanin cihê xwe tê de bigirin, kanin ewna jî berpirsyartiya gel rakin. Ne tenê di alî em bên rexnan û reşkirinê de em bîmnin. Ji bo vê jî gerek e em yekser mewqifên xwe zelal bikin, mewqifên siyasî ku em kanibin bi rastî jî wekû projakî kurdî ku di hundir herêman de ku em kanibin pêk bînin. Cudayî wê jî Îro ku em behsa kurdewarî dikin di hundir herêmê de em behsa pir netewên hane ku mafên wan binpêk bûnî di hundir Sûriyê de pêwîst e mafên wan jî bi me re bêne parastin ew jî sîstema rêveberiya xweser sîstema herî em bêjin munasib bû ji xelaseka netewên hane ku mafên wan hatibû çewsandin. Ya din wekû em bêjin jin ku îro em. Di hindir partiyên siyasî de em xwe birêxistin dikin yan jî di beşên leşkerî de, di beşên rêveberî de, di beşên em bên civaka sivîl de ku jin xwe birêxistin dike. Em dibînin jî îro bi taybet îro merhele merhelakî siyasî jî tê xwestine. Heta çi astê em wekû jin em kanin dengê xwe bigihînine em bêjin hevkarên xwe yê ku di hindir vê xebatê de ku dikin ku em kanibin bandorekê bikin ev rêzî bi rastî jî encam bigire ne tenê di gotinê de bîmne ji ber di dîroka kurdan de heta roja îro çiqas kurdan kanibû ji bo xwe bikira yan jî dikete bin xizmetî dijmin. Gerek em li hember va tiştana hemî hişyar bin jî. Bi rastî jî belkî em demê dişopînin niha partiya PYD li kêlek yan bêjin meclisa giştî meclisekî xwe yê jin jî heye. Jin xwe bi rêxistin dike, civakê bi xwe re rêxistin dike. Di alî siyasî de gerek e jin êdî jê netirse ji ber jiyana jinê bi giştî jî yanî em bêjin yanî çawa xwe fênase dike yan jî çawa xwe îdare dike hemî di rêbazên siyasî de tê meşandin. Ji bo vê jî hêviya me jî heye di partiyên me kurdî bi giştî de jî Jin ku heger tê de hene yan jî îmanên xwe bi îdeolojiya kîjan partiyê jî dikin rolekî xwe tê de hebe. Ne tenê bi nav yan jî em bêjin şeklî tê de em bêjin hebin. Pêwîst e ewna jî îro awayên xwe şekl yanî em bêjin rêbazên xwe derxin rolekî sereke ji bo xêrxwaziya em bên partiyên siyasî bixwazin û bi taybet jî civak jî Li me em bêjin hêza jin dinêre ku em çawa kanibin wan bi rêxistin bikin yan jî mafên wan di vê deverê de di vê herêmê de em kanibin biparêzin. Banga me jî ji hemî jinan heye di kê derkê de ku xebatê dikin pêwîst e xwedî rolekî sereke bin, xwedî li şoreşa ku bi rastî jî 11000 şehîd Ku dan em bêjin 22000 birîndar jî hatin dan. Ev tenê ne ji bo ku em bêjin bi awayekî hêsane derbas bibe. Di şexsên hevalên me yên şehîd de Viyan e, Evesta ye, em bêjin Arîn e. Bi hezaran ne me got şehîd hatin çêkirin ji bo ku îro jin bi rastî jî rolekî xwe yê sereke ku kanibe bilîze û hêviyên me jî hene çi di partiya PYD'ê de be çi di partiyên me siyasî ye dinê de yê kurdî de be yan jî partiyên din hêviya me heye ku bi rastî jî pêşengtiya her rêbazekî ji bo civakê ji bo em bêjin rêxistinkirina heyî ku jin rolekî xwe yê sereke jî tê de bilîze.